Em wek şervanên YPG û YPJ yê ku di eniyê pêş de cihê xwe digirtin ê cephayê Hesekê li gorî peymana ku hikûmetê û hêzên YPG'ê de hatî çêkirin û li gorî telîmata ku ji milê fermandarî de hatine dayîn hemî hêzên me yê ku di cephê de me kişandin û li cihê ku hatî diyarkirin me xwe li cih kiriye niha. Her wiha dîsa jî me dev ji parastina gelê xwe bernedaye. Hîn zêdetir em rewşê dişopînin û peymana ku hatî îmzekirin heta bi cihbûna wî, heta bi serxistina wî asta herî dawî de em ji bo hemî parastina gelê xwe û gelên ku di vê herêmê de jiyan dikin, em hazir û amade ne ku bersivên herî xort jî ji bo wan were dayîn.